Ev dîmenê meyrem e. Çawa nîşan dike dîrok û sajî şehadetî dide İncil, meyrem dayika İsa ye, İsa pexember. Meyrem jîtiye Nazaretê, ku nihaka erdê nihaka İsraîlê ye, sala bîşçarî berî hatina İsa. Esa jê bêjin ku meyrem bende bûye, dergîstî bûye tev Yosef, lê çawa qura İncil şehadetî dide, tema dergîstiya xwe Nûra Xwedê tê ser meyremê û meyrem hemle derdikeve pê Îsa û ji wir Îsa tê dinyayê. Yenî ev bi bîr û baweriya Xristiyana em tiştekî navêjin, kevira navêjin, vî dînî navêjin rast e yan ne rast e, em bêjin ku dînê me êzdiyacî hemû pêxembera wek pêxember qebûl dike, nav dike, lê nayê wî maniyê ku em gerekî xwe ser dînekî mayîn bigirin. Bona çi jî mirov dixwazin xeberdin, pê programa bîr nekin û şaş nekin. Gelek cara ev dîmen, cemeta me dide xebatê kartînê û dibêje ku şiklê xatûna fexra ye. Yenî şaşî û nerastî gelek cara em dibînin di nava êziyên ku Sovêtiya berê mane. Ji çi girêdayî kuraniya vî pirsî gelek wekî em diçin, rastî jî tê ser wî maniye ku nezanbûn gelek bûye di nava cemeta me de, lê em bêjin ku xaxa televîzyona Lalış gelek cara ev pirsa bel eyan kir, zaneyên me, şêxupîrên me, ulûmdarên me jî bas kirin ku tevgirêdana meyrem û xatûna fexra tu tiştekî tune ye, bona wî yekî ka kê ye xatûna fexra û kê ye meyrem, programên başqa jî hatine ava kirin. Em bêjin ku herke kurd bînin ser ziman hema zarê me jî xeberdana me jî dibêje xatûna fexra. Yani Hatuna Fekhra, Stiya Melek Fekhredin bu ye. Meyrem jî çao me destpeki da bas kir, bende bu serarda bu, sala bişçari jitye ku beri hatına İsa çao me pekanizman u got. Isa jî, yani dergi isti bu ye, çao hamu benden jiyan kirine, isa jî meyrem jiyan kirye serarda, u İsa jî meyreme çe bu ye. Çi tevgirêdana Xatûna Fexra û Meyrem heye, helbet qet tiştekî ve hevra girêdayînînin, lê ev neşaşî û nerastî ketiye di nava cemeta me, heta nînihaka jî gelek malên êziya de em dikarin bibînin dîmen meyrem ku tê navkirin Xatûna Fexra. Em bêjin ku nenihêrî wiyekî wekî heta nînihaka jî li Ermenistanê û Sovêtiya berê, dewletên Sovêtiya berê şêxên mala Xatûna Fexra hene ocaxê wan hene ocaxê wan hat nexayî kirin dîsa ew nerastî di nava êziya de derneketiye. Em bêjin ku nihaka bi rêya telefonê em ê tevîstiya ji no çend xeberdan pêş bînin xaxa ji mala Xatûna Fexra ye, gelo ocaxa wan heye, cema diçe ber ocaxê û zêde çi kar ew pêş dînin hinekî behsa wira bikin, piştre jî em ê programa xwe berdewam bikin. Hîv destê me ye kurê min, em hîra dibirin malê de. Mala me xerxe heye, ava Lalışê heye kurê min, yêne ber malê ocaxa me heye, yên serê xwe ber ocaxê jî dadî destê jî xwedê rizqê jî mirîdxanê ra be. Niha jî wakî bê menî kulfet bîne mîne, yêne ce min dest xwe pişta wan dixim. Bêjim malin ser cîwana radiza ça destî sivik bû pêra pêra cîwana. Bele, bele cemaata hazır ve dît Şeyhê Xatûna Fexra li Rûsyayê jî hene, em bêjim ku Ermenistanê hene, helbet Îraqê jî wê heben. Lê ev nerastî ku ketiye ser zarê cemaatê ku dibêjin Xatûna Fexra û meyrem zêde dîmenê meyrem pêş dînin û nîşan dikin dibêjin ku Xatûna Fexra ye, em dixwazim bêjin ku tiştekî şaş e û carekî jî çawa me dema programa xwe avakirina programa xwe me got kesin ku dibêjin yan şaş dikin yan bîr dikin, herge bîr dikin em carekî jî bîne bîra we ku Xatûna Fexra û meyrem hevra girêdayînînin û ev şikil jî tu dîne êziya ve girêdayînîne û taybetî xas û qelenderên êziya kesî dîmenê kesî tune ye. Çi jî wekî nîşan dikin û dibêjin ku eva Xatûna Fexra ye ve Şîxatî ye yan Melek Şemsedînê hemû şaş e û qelb e, ne rast e, çimkî dîne êziya dibêje ku kesî
ne Hatuna Fehran dîtiye, ne Melek Şemsedîn dîtiye, ne Melek û Qelendarîn êziya kesî neytiye, bona orda dîmenîvan nikarin hebin. Em bêjin ku kesên jî herikê zanin ku ev şiklê Hatuna Fehran nîne lê carcana bîr dikin û dibêjin ku şiklê Hatuna Fehra ye, program hema bona we ye. Bomna hemû kesayê ku bîr dike û şaş dikem, carekî jî bibêjin ku bîr nekin û şaş nekin. Hatûna Fehran û Meyrem ji hev re girêdayî nînin û ev dîmen jî dîmenê Meyrem e. Dayîka Îsa, tu corekî êziya ve girêdayî nîne.